Jboraya gişti. Em li dijî tiryakê jiyanê diparêzin. Di serî de em xêrhatina çapemenî û hunermendan dikin. Bi rastî îro em hunermendên Amedê ne ji bo sansûrê, ne ji bo qedexekirina konserê û ne ji bo binçavkirina hunermendekî hatine gel hev. Ev jî pirsgirêkên giring in. Lê em îro hatine ba hev da ku soza parastina giyana civakê bidin. Hevalno, hogirno, malbatno, ciwanno, çi jin çi bêrno, dayîkno û bavno. Rewş xerabe. Hişbir ketiye nav hemû kolanên me. Kuçeyên me fetisandine. Ciwanên me tenê mane. Çeteyên şêrên taybet hespên xwe di nav taxên me de dibezînin. Hişbir, fuhuş, bahîs wek vîrusek ketiye nav civakê. Roj bi roj, kêlî bi kêlî belav dibe. Vê encamên lêkolînan dibêje temenê bikaranîne ketiye heta 9 salê. Zarokên me yên 9 salî ê dibikartînin. Ev ji bo civakê divê neye qebûl kirin. Em wek hunermendên Amedê qebûl nakin. Ji wan zarokan lêborina xwe dixwazin. Çawa ku Adorno got piştî Auschwitz nivîsandina helbestê barbariyê, em jî dibêjin ger huner van zarokên 9 salê ku ketiye kemîna hişbirê nebîne lewçetiye. Ne tu hunere. Em ji vir soz didin. Em hunermendên welatparêz bi kaxiz û pênûsa xwe, bi enstrûmanê dengê xwe, bi boya xwe firçeyên xwe, bi lîstikên xwe şanoyên xwe, bi kamera û dîmenên xwe em ê bibin dengê civakê. Em ê bibin qêrînên ciwanên xwe. Îro em bang li hemû sazî û rêveberiyên herêmê jî dikin. Ciwanan li kolanên vala tenîtiyê û bêhêvîtiyê nehêlin. Hejmara navendên çand û hunerê, tesîsên werzişê û cihên taybet ji bo ciwanan zêde bikin. Taxan ne tenê bi asfaltê, lê bi çand, huner, piştevanî û jiyanê xurt bikin. Çimkî xebata herî mezin a ji bo peşerojê paradîtina ciwanan û parastina civakê ye. Em bang li dewletê jî dikin. Hişbirê wek amûrekî şerê taybet bi kar neynin. Ev rêbaz, ew ê li we vegere. Berpirsyariyên xwe bicih bînin. Pêşî li van çete û torên hişbirê bigirin. Em di nûçeyan de dibînin, di nav van tiştên qirêj de jî emniyet heye. Leşkeran gelek kes derdikeve. Cezayên wan bidin. Hevalno. Di ve çerçeveyê de ev salekî zêdetir xebata platforma şiyarbe heye. Em wan silav dikin. Çendê berê hamleyê rabûndan dest pê kirin. Ku em jî wek hunermendên Amedê amade ne ji bo vê xebata çi bikeve ser milê me em bikin. Em ji bo gelê xwe radibin û natebitin. Dîsa dibêjin. Em sînemager, şanoger, müzîkjen, govendger û wênesazên dilsozên vî welatê, em hunermendên vî welatê, em ê bi hunera xwe li kuçe û kolanên Kurdistanê, li gund û bajarên Kurdistanê rê nedin fuhuş û tiryakê. Em ê bi hunerê jiyanekî nû ava bikin. Xebatkarên çand û hunerê.